Rojîgirtin yek ji rêwrismên herên serekiyên ola Êzidiyan e ku Êzidî salane çendîn caran bi rojî dibin û sê rojiyên serekî di Êzidiyatiyê de heyne ku her sal her Êzidiyekî heker bivêt divê van her sê rojiyan bigirê. Bi carê li Êzidxanê de em ê behsa rojîgirtin û felsefa wê li Êzidiyatiyê de bikin. Miletê Êzdî wekû hemû miletê dinyayê taybetmendiya xwe hay, cejn û helkeftê taybet heyîn. Êzdiyatî bi tebîetê xwe bi sirûştiyetê vê girêdaye. Her cejnek, helkeftek di êzdiyatiyê de di werzekî salê de peyda bûye. Li gel guherîna werzê salê dibînîn êzdiyatiyê tiştekî taybet heye. Demê ji sarê dibite germ, Ji germê dibite hûniyatî, dibite bihar, yanî cejn û helkeftê taybet heyne. Em dê ên cejn em dê ên cejna rojiyê êzî. Rojiyê êzî ev ev rojîne têne girtin di wextekî di pêşiya zivistanê de. Dinya milkê Rebbil Alemîn e ke te bi dar bî ez ê bi dar gul bim heke te bi mîh bî wez ê bi gur bim heke te bi cî bî wez ê bi dir bim. Belê heke bejn û balîneke te zirave ziraqe weke ser yek penîrê koçer el bajarê Diyarbekirê şewitî ser sêr dilê ya de ez ê wê rojê bi diravê xwe xizanê oy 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 oy. Êzidiyetî wek gelek care me daye diyarkirin felsefeke cuda ye heyş hemû ol û ayînê ku li Mezopotamya berpa bûn an jî li Rojhelata Naverast. Di Êzidiyetiyê de sê rojê esasiyet heyîn. Miletê Êzidî bi rojî dibitin. Ewan jî felsefa xwe wa heyî çinkû wekû berî noket gelek care me diyar kirî Êzidiyetî rastewxwe girêdaneke bi rojê ve heyî. Roj wek miseyerekî herî esasiyet felsefa Êzidiyetiyê de. Eger tu bêyî berê xwe bideye salê, evan her sê rojê di ku Êzidî bi rojî dibîn sê kurttirîn roj in salê de. Yanî xwe meseleke ilmî eke tu bî berê xwe bideyê sê kurttirîn roj in salê de. Û her dîsan sê tengavtirîn roj in salê de ji ber ba û baran û barove lê peyda dibin. Wek cara Êzdî şik wek hemû mileta rojiyê dixwe hene û gelek gelek yani ev rojine naf Êzdî dikevnin û Êzdî gelek corê rojiya hene. Wek rojê çilayî her du çila, çilê zivistanê û çilê havînê taybetmendiyek xwe bi tenê li nav miletê Êzdî heye çawa ji ber pê re dibin rojiyê. Dîsa corek dişê roja me heye rojên kevna meha 12 taybet sê rojên êzî bi navê Xwedê Yezdan têne girtin. Kurttirîn roj da we diyar ew rojî neş têne girtin ji bo Xwedê an ku êzî ji ber ew rojne gelek dijwarin sermane ji ber ewan rojiya digirin da Xêr û xweşî bikevte dinyayê û roj hilbêt wekî berê dinya bide germ û ronayî. Ev cay xêr kiribûn bo êzî an ku xwedî. Lê lê mîr wezê wezê duayekê ji Xwedê bikim tu bêje emîn ezê duayekê ji Xwedê bikim tu bêje wemîna Dinya milkê Rebbil Alemîn heke tê bi dar bî ezê bi dar gul bim heke tê bi mîh bî wezê bi gur bim heke tê bi cî bî wezê bi dir bim Belê heke bejn û balîneke te zirav Rastî em jî her wekî hemû kes e. Birayê me yê musulman, yê mesîhî, em jî êzidî di nav de. Me jî rojê xwe heyne. Vêca me wê teyên çilê havînê, çilê zivistanê, werzê meselen rojê Xidilyas û rojê Êzî. Çilê havînê ew girêdayê bi çile girava. Ew kesanê xwe bişkînin, xwe mandî bikin bo diyanetê xwe yê Êzidiyatiyê ew digirin. Û her wisa çilê zivistanê jî digirin. Belê wela ama êzidiyan nagirin van rojê. Felsefa vê van rojiya kengî êzdiya ev rojîne girtin. Êzdiyatî bi xwedawendê gelek xwedawenda ve ye girêdaya. Ji wan xwedaya herê mezin ev rojîne boyîne bo êzdanê pak. Demê êzdiya dîtî roja wan wa kurt bûy û şeva wan wa dirêj bûy. Wan bawer nekir dê careke dî ev roja li wan vegerê teva. Rabûn sê rojî girtin, roja sêyê dîtin roja wan li wan vegeriyava deqekê şevê kêm bû hate ser rojê, roja çarê kirine cejn. Li mefhûmê felsefî yê êzdiyatiyê eger Em nûke çarçovekî î ciyofîzyayî jî bikeyin, menaxê kewnê hemûyê hatiye guhorîn. Belê li qonaxê di berê ê dikevin wextê êzdiyatiyê rojî digirtin. Ev sê rojê tenê gelek roja her roja ewil heta roja sêyê çavê rojê diyar nedibû an ronahî nedikevte ser kewnê. Êzidiya wisa tesewur dikir ku ew xwedawendê hosayê mezin, ew ku ronahiya hosaya pîroz eva dikevte ser rûyê erdê û hemû însan û rewek û û xuliyaqet pê dijîtin, yê li me aciz bûyî an yê li me berze bûyî an xwe nîşan me nadetin, lewma Êzidiya ev her sê roj kirine ferz ku pirojî bin û xwe birsî ken, da ku Rebbê wan careke dî li wan bête rehmê û çavê rojê li wan derkevitin. Êzidiyatiya wextê ev rojî negirtîn di qonaxeke geleke pêşiyê de an di qonaxeke serdemî de bûn. Destpêka hindê bû ku tearuf li gel tebîetê bête kirin û li gel xaliqî û gel van zewahirê dikevinî ev ê gelekê mezin. Bi sadebûneke geleke mezin Bi eqlekî gelek gelekî sade û bi mêşkekî gelekî gelekî sade bi wî mefhûmê ev noke min gotî, Êzidiyetiyê wisa tesewur dikir ku heke sê roja bi rojî bin dê Rebbil Alemîn li wan ête rehmê û dê çareke dî roj li wan hilêtin. Lewma Êzidiya li van her sê roja rojî digirtin, çunku sê tengavtirîn û sê kurttirîn roj in di salê de. Bi tinê ev mefhûme hebû di nav Êzidiyetiya kevn de li qonaxê di serdemî û heta îro jî weke urfekî ya me yê di nav me Êzidiya de em sê roja bi rojî dibîn û roja çarê dikeyne eyd û gelek carî ji tu berê xwe bidê li destpêka rojiya ewil bay û baran e heta roja eydê roja eydê roj telê tun û dibite xweşî. Ama te me amaje pê da bi taybet me rojên êziyê teyn ew rojîne gelek pîroz di nav êziya û bi tiriya êziya tevaya yanî vêtî bigirin. Bi rastî yanî ê piçek mezin bit vêtî van rojiya bigirin çeng û ferz in. Belê rojên dî xêr in êkî bi xwe xêrek kiribit nedirek kiribit hemû rojî jî dizivirin bo êzî an ku xwedê. Rojê têzî em taban girêdayê bi rojhilatî û rojava. Çawa? Wextî roj tilê em ji xwarinê qet'a bîn heta roj te ava. Wî çaxî fitar bîn. Yani ev jî sistemê mesela rojê rojhilat û rojava behra bitir em yani wekî gotî ibadeta xwe ewa xwe berî xwe deyne rojê. Belê bi Xwedê wezê nizanim gotin û gale galê te ji kuê wezê tên û bala xwe dimêkim û kolazê te ne li ciya heke zilkim û kolazê mala bavê xwe dime qûtîn û hawar û gazî 1700 sarê derkeve ji qontara ciya. Belê Xwedê we te bikujin karwanê te domîş bikin paşê ji mala bavê min re lo lo wey lo. Girtina rojiyet êzdiyatiyê de ne bes tu zigê xwe birsî key. Ne tu bes xwe birsî key bo mawê deh saeta 12 saete. Na, tu vêt nefsa xwe bişkînî. Di êzdiyatiyê de rojîgirtin îbadet e, xêr e. Rojî tu çend heke tu şev û roja xwarinê nexwî, heke çavê te li pîs li tiştekî birên te ve rojiya te şikest. Heke te destdirêjiyek kir ev rojiya te şikest. Heke te peyvek guhart ev rojiya te şikest. Ev eger te axiftinek di vî guhî kir te te berûvajî ew axiftina dayê kî dî ev rojiya te şikest. Ne muhîm tu xwe birsî key. Rojîgirtin xêra, îbade, îbadeta nîveka te û Rebbê te da ya. Rojîgirtin yanî tu xwe êştkînî bo Xwedayî. Tu wê xwe nêzîkî Xwedê key vê rojiyê. Rojî girtin di êzidiyatiyê de hîç corekî ferzê nîne. Di êzidiyatiyê de wek minoke gotî taet e û rêzgirtin e bo bo Xaliqî û di qonaxê dikevin de ê di serdemî de wextê kesanê di êzidî bi rojî dibûn bi tinê bo hindê bû da Rebbil Alemîn careke dî lê bête rehmê û we tesewur dikir ku Rebbil Alemîn Ji wan aciz bûye lewma ev tangaviya xir ser rûyê erdê peyda kiriye. Wek noke negeşt bû qonaxeke zanistî ya mezin ku bizanitin menax e û ev e tebîet e û ev e ewrin û ba ye û baran e û roj here li cihê xwe. Ewan tesewir dikir ku roj li wan nemaye van her sê roja ya hinde bûye. Lewma hewl dan ku bi zigekî pirsî, bi dua, bi daxwaziya berew Rebbil Alemîn ve bixwazin ku careke dî roj li wan pilêtin. Ema tu bîjî şêwazekî ferzê ye, lazim e tu van her sê roja bi rojî bî. Wek gelek carî berî nûkeş me diyar kirî, furûzit êzidiyetiyê de gelekit kêm in. Beynema tebîet wisa li ser te ferz diket ku tu hindek kara bikey, da tu rêzê li wê tebîetê wî sirûştî bigrî, da tu li nik Rebbil Alemîn bi qedr û qîmet bî, an jî ki li nik Rebbil Alemîn wek mexfîrekê li nik te hebitin. Tu jî cuzekî basîtî ji sirûştî te kartêkirineke kirî de ew roj careke dî li ser te pilêtin û ev sirûşt te jiyana xwe berdewamiyê pê bidetin. Me rojên Êzdiya wek miletên dî hema ji tarîbûna berê sibê dê xweş xwarinê ji axifina xirab, axifina nexweş, hemû tiştî xwe lefzê di dinyayê dûr kin heta roj bişte ava. Na êkî nexweşek hebe çûnînan ne ille ferz e bi qewetê nûke jî gela êzî ekî seferek hebit, emelek hebit, karek hebit çûnînê azad e negirit. Bîr û baweriyek li nik me êzidiya we hey, gelek jî wan her sê rojiya tewîn in. Yani çawa? Meselen rojiya ewil dê paşî vê xon û naşkînet hata rojiya taliyê. Yani subhanallah ew jî lê ew beşine dikê min. Meselen gelek qîz hene bo rizqê xwe. Deyk heyne meselen Xwedê zaroa ka çiye nedetê ew jî bo rizqê xwe. Her kesek bîr û baweriya xwe tînit ku betka belkî Xwedê ya li me û hazir û gudê re bikete xêr û li wê jî bite xêr. Li wextê em rad bîne rojiya wextê nom karê rojiya dikin. Em dê min girtî em dê karê xwe keyn bo rojê em dê bêjin em dê ê jê ha dê bi xwe pezekê vegirtin. Lazim e hêvara rojiya her maleke êzdî pezek lê bête kuştin û em dê rabîne rojiyê em saet sê dê rabîn sê şevê dê rabîn. Dê min girtî dê rabîn dê parşî va xwe xwin. Ê şolê xwe bike dê şolê xwe ketin dê rabî dê bêjî ya Rebbil Alemîn tu xêrekê bideye vê dinyayê xirê me û piçûkê me şik û mala me şik. Tu bitir bideye dinyayê xirê yani tu dê bêjî Rebbil Alemîn Rebê alemê xirê ye. Wextê tu wan rojiya digirî tu bo kê bigirî tu her bo Xwedê ne. Ew rojî bê Xwedê ne. Yê bi zewice tên neh deh roj bit çê nabit rojiyê bigirit. Yê Xwedê piçûkî bide tê î çilya dabit heta piştî çilya çê nabit rojiyê bigirit. Lazim ê rojiya bigirit î serşûştî bit î paqij bitin. Tu rojiya xwe bigirî şiretek hate mala te vê tu pê neaxivî. Tu derewê nekey, tu bêbextiyê nekey, tu tehdê li kesî nekey. Tu heke tu bi xwe rabiye rojiyê vê tu bi qadiye devê xwe û tu bi qadiye nefsa xwe jî. Berê xwe bide Êzidiyatiyê hewl dayî gele tişta girê de di projê ve. Yanî wek noke min diyar kirî ev her sê roj jî projê ve digirêdayîne. Wek ji navê wan diyar rojî, rojî û roj êk in. Em dibêjin Sultan Êzî bi xwe padşah ye, 1001 nav li xwe daye, navê mezin jî her xwe daye. Di gelek tikistê di olî yê dikevin de, yanî roj mezderê hemû tiştî ye di jiyanê de. Noke me fîeteke xelkê ya heyî ne hemû êzidî, belku gelek gesan çilê havînê û çilê zivistanê jî rojiya digirin. Çil roja havînê digirin û çil rojiya jî zivistanê digirin. Bes eger tu bî bîjî ev rojî bo çî ne dîsan dê bijme te ew rojî ji bo ezameta rojê ne û xaliqî ne. Çingul çilê zivistanê dîsan ew xelkê me yê sivîl û sade di wî serdemê destpêkî de wekû destpêka êzidiyatiyê û hebûna wan û nasbûna wan li gel sirûştî wesa tesewir dikirin dîsa xaliq ji wan ney razî ye û 40 roja roj tengav dibitin û em hemû jî dizanîn çilê zivistanê çend tengavî ye. Tengaviya çi ye? Ba ye û barove ne û befir û baran in. Welê têtin, lewma di mala xwe de li gel Rebbil Alemîn sozekê didetin ku ez duayê bikem, ez rojiyê bigirim, ez nanî nexwim, heta Rebbil Alemîn li min bête keremê û careke dî çavê rojê li min pilêtin, da ez terş û tewal û zevî û çandiniya xwe bikem û zarokên xwe xudan kem. Ew salê Xwedê 12 meng karwan û bazirganê têre çin û têre tê ya. Belê tu xwe ser devê kaniyê mezin dikî wezê nizanim esl û feslê te îşkê derê ya. Sib serê bavê te gazin kes gazî komroşê mala bavê xwe karwanê mala xwe bikim domîn dikim ezê nizanim tê sax. Ev rojî li nîveka jin û zelama de ferq nîna. Her du jî xwarinê naxwin. Bi tiriya wan şik hetê êzdiyatiyê de jin bi tirş zelama rojiya digirin. Ji ber zelam te dît wê li sefera wê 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 ser karekî bi zehmet Îhtîmale neqart rojiyê bigirit bes dê dê xêrekê ket dê nedrekî de çûna beramberî wan rojiya. Rengekî diyê rojiya nav miletê me dawê hey ew şik dibêjinê 40 rojiyê 40 rojê zivistanê û 40 rojê havînê. Çilê havînê ê dilê li ser wan ferza ew ê xweşkandîn ew kesanên olî. Ser wan ferza van 40 rojiya bigirin. Heger ne qarîşik wan 40 rojiya bigirin bes roja çarşembê digirin û her kesekî dilê wî ço xêrê çit bi xwe wan rojiya digirit. Ew ê gelek kes me yê dîtîn çil çil çilewê girtî. Ew çil çileyê ew ê digirin ew kesane gelek nêzîkî Xwedê xwe dibin. Gelek nêzîkî dibin. Nîveka wan û Xwedê wan gelek dibine ruhî. Lê mîr mezê wezê duayekê ji Xwedê bikim dibêje emîn ezê duayekê ji Xwedê bikim dibêje wemîna. Dinya milkê Rebbil Alemîn e ketê bi dar bî ezê bi dar gul bim heketê bi mîh bî wezê bi gur bim heketê. Vê car gelek jê berî rojê têzî digirin û hindek jê piştî rojê digirin. Ez bi xwe malbata min piştî rojê têzî roja sêşembê roja xudanê min e. Ez mecbûr e ser min ez rabim. Vê car te dît gelek dibêjin xozî we jî rojiya xwe qilpandba berî rojê têzî gelek digirin. Mesela rojiya Melî Şêxsin. Em bijniya qelemê. Xaseten ev no zarwêd me hene talibin kuliyatal me'hedal ewa ev talibêd me mesela gelek rojiya ya melî şêxsin em bijîn mesela çawa bijîn ehlil kitaba ehlil ewa bo ra digirin yani wê teyên mesela ya melî şêxsin digirin ya Xizir Rehman digirin ya xudanê xwe mesela xudanê min şêx xwe bekira êkî şê şimsa êkî Nasir dîne vêca me gelek bakpak û ew ê teyên li Êzidya de teqrîben ew şî gehne Hinek cara 25 rojî hata sih rojî ya şîn kirin. Roja îdê hemû tişt xêr e. Heke heta niho êkiş minî qeherî bitin, bila li minî eyl bişik, ez roja îdê biçime nikê bo min xêr e. Lazim e roja îdê dilpaqijî bitên, hemû kes li gelêk pax bitên, bişte îdaniyê êk û dû, êkî ji êkî dilmay bitên. Roja navê wê îd e. Ema hîç ti kistekî nivîsî î felsefî me nîne ku xezbekê li ser te biketin, rabe ku ro tu projî be û lazim e tu projî bî, eve xezb û îkrahet êzdiyetî de nîne. Îkrahet êzdiyetî de ne, xezb ji te de nîne. Bes dibêj te te ev kiryareye baş e, eger te bivêtin tu dê xizmetekî kê. Ew xizmete ji çi ye? Xizmeteke ne berçav e, xêrek e bo Rebbil Alemîn, xêrek e bo vê tebîetê, xêrek e bo vê beşeriyetê. Nefsîyen tu însan wextê demc bi tu li gel civakî û bi rojî bi tu li gel wan şehiyanê biket û piştîngî roja cejnê keyfê biketin, renge nefsîyen bi tirî murtah bitin. Ema wek xezb an îkrah an ferz Ne, ev tişte nebûye di êzdiyetî de û nabiçik, çunku tezarubê digel exlaqiyat û di felsefiyê êzdiyetî de. Ew salê Xwedê 12 meng karwan û bazirganê têre çin û têre.